Divê împlant kengî bê çêkirin? Em ê mesa kengî werin em bêjin diraminê min kurmî bû ya diranê min ne saxlem in. Kengî hûn pêşniyara împlantê dikin? Hûn dibêjin ku mamoste Hakan ya jî ez hatim. Dibêjî ku vî diranê te êdî nabe divê bibe împlant. Kengî wê demê tê? Ez awa bêjim mesela diran tê kişandin. Belê. Merov dikişînin nayên bijîşkê. Sal sal derbas dibe ev baş nîne. Belê. Hem diranê dinê ev dikin xerab dibin tên servî hem jî hestî diele. Hestî jî dihele piştî kişandinê. Zor daha ek nabe yani zor dibe. İmplant nayê çêkirin. Erê. Ev ê em baş diran dikişînê ciyê vê meh û nîv di mehê de baş dibe. Di meh şûnda em baş vê çaxê gerekî diran Tu dibêjî ku heke we diran kişand, diranê we kurmî bû, diranê we xera bû, diranê we hat kişandin, divê hûn zêde nesekinin. Divê hemen heke dilê we yî împlantê hebe, hema wê çaxê gere împlant bê çêkirin. Sê mehê de em baş wextekî em baş e. Ama nalîn ne ez wekî biraxe wek ê bikişînî yan nalîn ez tam dixwaz çilo pirs. Wek kawê ê hemû diranê wan bikişîn û ji her kişî re hûn pêşniyar dikin împlant ya jî hûn ji kîjan nexweşinan re împlantan pêşniyar dikin mamosta ji her nexweşî re nabe herhalde. Wek mesela may min diranekî xwe kişand gerek ez teqez împlant bi kar bînim yani tişkî we re heye. Wextekî kişandî? Erê. Ew jî heye. Yani eger ciyê wî uygun ve diran dikişîne İmplant lê dixi, aynı anda lê dixi. Vê demê de. Vê demê de. Ama heftekî şunda nabe mesela. Nabe. Erê. Zaryo re implant nabe. Ji çend salî di pê hûn dest pê dikin? 18 salî vê çaxê. 18 salî. Yani ji 18 salî kêmtir û pêşniyar nakin. Ji 18 salî pir mecburtir özel bir durum tune ve em çê nakin. Peki herî zêde çend salî hûn dibê hêdî ne Ne uygun Vallahi hefteye heştê tişkî var hey temen. Em heştê ra jî çê dikin. Ya tişkê veya tune ne var yani. Tu ve wala ji hesti hesti önemliye, hesti önemliye. Nexweşî önemliye. Mesela kîja nexweşina diyabet zêde ye, şekerê vê zêde ye, rîsk e. Erê. Mesela ev kemoterapi, radyoterapi dibînin rîsk e. Mesela aslan bê çi kîja nexweşina ji bona implante ne uygun mamosta. Ji wan re ne baş ya ji wan rîska wan zêde ye. Bira temaşevanê me zanibe gorî wê bira li xwe miqate be. Şekerê wî erê pir zêde henin ev nabe. Ne bin kontrolê de şeker. Erê bê kontrolê de tişt nabe. Tişt nabe. Erê. Tamam. Kemoterapi radyoterapi diyeyim.